Çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD êrişî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ya gundê Sihel yê gundewarê bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê kirin û ew ofîs girtin û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî ev kiryar şermezar kir û ev kar bi dûrî demokrasiyê wasif kir. Berî du rojan çekdarên PYD êrişî ofîsa pedekesê ya gundê Sihel li gundewarê Tirbespiyê kirin û ew ofîs girtin û kel û pelên di nava wê ofîsê de desteser kirin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî girtina ofîsa pedekesê ji aliyê çekdarên PYD ve şermezar kir û got ku ev kiryarên li dijî tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nemayetê qebûl kirin. Enekesê di daxuyaniyekê de ragihand ku ev kiryar nakeve dibin xizmeta Yekrêziya Kurdan de û bi taybetî goneha Kurd rewşeke hestiyar de derbas dibin. Enekesê bang li civaka navdewletî û rêxistinê mirovî û mafperwerî û hêzên Kurdistanî kir ku fişarê bike li ser PYD ji bo kiryarên xwe rawestîne. Çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk yên ku navê esayîş li xwe dikin di şeva dehê mehê de di mijmêr 7.5 êvarî de êrişî ofîsa gundê Sîha ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî kirin û endamê wê yê bi navê Memo Şêxmûs ji bo cara sîyemîn girtin û dergehê ofîsê jî girtin û êneyên Mela Mustefayî Berzanî û logoya encûmenê desteser kirin. Çavkaniyek taybet ji arkê re ragihand ku piştî girtina dergehê ofîsê bi çend demijmêran çekdarên PYD ew endamê encûmenê serbest berdan û hîn logoya encûmenê wêneyên Emir Mela Mustefayî Berzanî li cem esayîşa PYD ne. Ev cara sîyemîn e ku çekdarên PYD ku navê esayîşa Rojava li xwe dikin dergehê ofîsa Encûmena Kurd li gundê Sîha digirin. Di heman rojê de ango roja dehê vê mehê çekdarên PYD bi du otomobîlên leşkerî êrişî ofîsa Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdî li Sûrî ya gundê Xeznayê kirin û ew ofîs bi buhaneya wernegirtina moletê girtin û hemû kel û pelên û belgeyên di nava wê ofîsê de jî desteser kirin.